لوی آواهیا لپشت ما انستitûya Aştiya Amerîka ya Donald J. Trump niha civîneke giring dibe. Civînek bi serkeşiya Serokê Amerîkî bo xwe ye ku kombûna yekemîn ya desteya aştiyê li dar dixe. Li vir li Washington hejmareke mezin ji rêberên cîhanê kombûne ji bo ku karê vê desteyê êdî bi fermî dest pê bikin. Ev deste bi wê mebestê hata avakirin berî mehekê Serokê Amerîkî li Davos'a Swêsra ragihand bi mebesta anîna aştiyê bo Xeza û bi dawî anîna şer û her wiha ji bo jinû avakirina kerta Xezayê. Lê Serokê Amerîkî di gotara xwe de îro behsa gelek mijarên din kir ku ev deste dikare bibe wekû alavekê ji bo pêkanîna aştiyê li nav şer û nakokiyên din yê cîhanê ne tenê li Xeza û ne tenê jî li rojhilata navîn. Trump di nav dirêjahiya axaftina xwe de soz da ku Amerîka 10 milyar dolar pêşkêş bike ji bo alîkariya jinû avakirina Xeza. Ji xwe tê ragihandin ku 7 milyar pêwîst e ji bo ku Xeza yan dest bi jinû avakirina Xeza were kirin. Gelek karbedestên din yên Amerîkî jî axaftin ku Marco Rubio got ku li Xeza tu bijareyên din tune ye ya wê ev plan pêk bê ya wê dîs veger şer ji ber lo wî tekezî ser wê kir ku girîng e hemû hêz û welatên cîhanî ne tenê bi awayekî idarayî lê her wiha duwarê diplomasî û siyasî jî alîkariya vê prosesê bikin. Helbet gelek axaftin hebû dibêjin ku dibe ku ev deste bibe cîgir ji bo dezgehê netewên yekbûyî lê Donald Trump Serokê Amerîkî di axaftina xwe de xelk piştrast kirin ku na dezgehê netewên yekbûyî gelek çaksazî ji wan lazim e lê tevûlo jî ev deste wê kar bike ew dezgehê han jî dikarin karên xwe bi erkekî bi awayekî cuda bikin eger ew çaksazî pêk werin.